لآژانسا رێنووستی یانوچیان لە رووسیە وەرکشۆپێک دەربارەی ئەگەریا ڤەکشانە هێزن ئەمریکی ji Sûriyê û derîncamên wê li Sûriyê deverê û taybet derheqê Kurdan çareserkirina krîza Sûriyê birê veçû. Têde hejmarek pispor û profîsor, mafnas û mamosteyên zagonên navdewletî di nav wan de doktorê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê Ridwan Badînî beşdar bû. Derbarê beşdariya xwe di wê workshopê de ku roja duşemê 24 meha 12 2018 hat encamdan, Doktor Ridwan Badînî dirûpela xwe de belav kir û got bi rastî vê carê ne wek pisporekî zanistî ango rojnamevan û şrovekarekî lê wekû welatiyekî Kurd ji Kurdistana Sûriyê û miletê Kurd ez ê biaxivim. Herkes dizane ku ji ber ya zêdetir ji 100 salî ve miletê Kurd şer û xebatê ji bo destveanîna azadiya xwe û mafê xwe dikin lê mixabin tanha tu encamên giring tune ne ji bilî êş û azarên mezin nedîtine. Badînî serbar kir ji beşdaran re got: Min pir li ser miletên ku sitemkarî li ser wan de hatiye li cîhanê xwendiye û geriya me û lêkolîn çêkirine ta bi başûrî Efrîqyayê ez çûme wê derê û min rewşa miletê wê û sîstemê apartîd û leşkergehên gîtor ji nêzik ve şopandiye ku li wir xelkên deverê yên resin yên reş cihekî wan hebû piştî ku ji deverên xwe dihatin der lê em Kurd li Sûriyê tiştê ku tê serê me ji hemî tiştên ku hatine serê miletê başûrê Efrîqyayê hemî miletê cîhanê jî zehmettir e. Ji ber ku li ser dirêjehiya sînorê Sûriyê bi Tirkiye re bi 305 kilometrî bi panbûna 20 kilometran. Rejima Sûriyê xaka Kurdan û zeviyên wan desteser kirine û dana erebên hin bajarên Sûriyê wek Reqqa û Dêrazorê ku wê ew anîne herêmên Kurdî. Badînî berdewam kir û got: Em îro pirsa vekşana hêzên Emerîkî ji rojhilatê çemê Feratê gengeşet din lê careke din pirs derbarê caran vîsa Kurdan ku di berew xêzên pêş de şerê Daişê kirine xwe dubare dike. Wekû diyar sînaroya caran vîsa wan wê wekî ku li Efrînê rû da ku Tirkiye dê 58 rojan de jiyan bi tevahî li deverê rûxand. Li gorî artêşa Tirkiye di yek êrişê de carnan heftê û du balafirên şerker yên Tirkiye di topbaran û bombebarankirinê de beşdar dibûn. Ji xwe re raman bibin parçeyek xak kêmî 2000 kilometr çargoşe çi jê hatiye. Di dawiyê de Doktor Ridwan Badînî di lêgera xwe de ji beşdaran re got: Hevalên berêz ji ber ya 100 salî ve li gorî rêkeftina Saykes Bîko gefên genosaydên bi kom derheqê Kurdan ranewestiyane xaka Kurdistanê di navbera çar welatan de hatiye parçekirin û îro li parçekî Kurdistanê Rûsya û Amerîka hewl didin desthilatdariyên xwe li deverê dabeş bikin. Lê ya balkêş ew e ku her du hêzên herî mezin li dunyayê dixwazin krîza Sûriyê çareser bikin her yek ji wan bi şêweyê xwe. Lê ya balkêş mixabin çareseriyeke hevbeş di navbera xwe de derbarê Kurdan nabînin. Tevî ku her du jî keyanên federalî bûn lê tanha ji cîbcîkirina federaliyê li Sûriyê dûr dikevin. Ka em ê bi hev re bipirsin: Gelo ma wisa Amerîka û Rûsya Kurdan xelat dike li ser rola Kurdan ku di serê proseya şerê dijatiya terorê de bûn. Ango wê wisa rewanê bi hezaran ciwanên Kurd yên ku di şerê Daişê de şehîd bûn xelat bike. Kesayetên ku di workshopê de amade bûn ev in: Iqbal Derra, mamosteyê alîkar di zanistên siyasî û beşdar dê lêkolînên herêmî li zankoya Moskweya hikûmî ya zimanan li Moris Torres, Konstantin Trotsîv, mezintirîn vekolînerên Kulîja Estişraq ya Akademiya Zanistiya Rûsî, Andrey Cobregin, mezintirîn mamosteyên Kulîja Estişraq ya Akademiya Zanistiya Rûsî, Alî Umar.